Çavî hela wer bike fîxan, derdê me giran e, bira birîna me kûr e. Gorî te bidin cerg û dil û melek û hem can, dengê te ye xweş. Piştî çend rojan ji rûbirûbûna nexweşiya penceşêrê, roja Duşemê, çarê Gulana 2020ê li Nexweşxaneya Serdem ya Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê, hunermendê Kurdistaniyê navdar û pêşmerge Seîd Gabarî koça dawî kir. Sê hawe te dengek ji sirabaye sibaye, hawê dî ji dengê xuşîna dehl û rezaye. Hunermend û xebatkarê Kurd Seîd Gabarî yek ji stûnên herî bihêz bû ji hunera Kurdistanî re û piştevanekî kêmnimûne bû ji piştevanên gelê xwe yê Kurd û rêbaza Kurdayetiyê, rêbaza Barzaniyê nemir re. Seîd Gabarî, bavê bêkes, ji dayikbûyê sêzdehê Nîsana 1956an e li Xirbê Kiçê yê Rojhilatê Amûdê. Bavê heşt zarokan bû. Temen heşt salî bû dema behremendiya wî diyar bû. Bandora diya wî gelekî li ser hebû ku jê re stranên filiklorî kurdî distrand, bi hev re ew stran ji ber dikirin. Sed xweşka min e wê kêlîkê wê dewranê bi wê demê. Gabarî li gel helbestvanên Kurd yên navdar wek Seydayê Tîrêj û Cegerxwîn kom bû. Gelek helbestên xwe di wî temenê wî yê biçûk de pêşkêşî wî kirin. Serbarî hevdîtina wî bi Mihemed Şêxo re, Gabarî gelek stranên wan helbestvanên mezin strandin. Bandora van helbestvanan û hunermendên mezin gelekî li Seîd Gabarî hebû. Di temenê deh salî de yekem stran li Qamişlo û Amûdê strand. Strana wî bi awayekî berfireh di nav gelê wî de berbelav bû. Li tarîka şeva ecra çiraxek siyê fetim yare. Stranên Seîd Gabarî tev netewî, filiklorî û gelerî bûn. Di rewşeke pir zehmet û aloz de sala 1969an yekem strana xwe tomar kir bi awayekî berfireh belav bû. Hunermend Seîd Gabarî rahişt bû filiklor û dîroka Kurdî di hiş û dil û hunera xwe de. Karî hunera Kurdî hevdemî fişar û êrîşên dijminê Kurd û Kurdistanê û hewlên tunekirina Kurdayetiyê biparêze. Yek ji endamên berê yê Koma Narîn ya Huner û Filiklora Kurdî bû li Rojavayê Kurdistanê. Roja çarê Gulana 2020ê li ser daxwaza wî li navçeya Mela Omer ya Hewlêrê bi xak hate spartin. Bi barkirina Seîd Gabarî, hunermendê Kurdistanî û pêşmerge, dilê bi milyonan Kurdistanî şikest û xemgîn bû. Rojavayê Kurdistanê û Kurdistanî bi giştî hunermendekî mezin, pêşmergeyek ji dest dan. Elî Omer.